Îro em bîr tînin vê şehadeta va her sê lehengê hanêkê ku di bergirîkê de û di şerekî de dijî tîroristên DAIŞ ku weke dinya tev de jê hesab dikirin lê va şervanê hanêkê va pêşmergê leheng hesab ji wan re nedikirin û daîmen berê xwe didane wa cebha û wa sengera û şerê wa dikirin û têk şikandin jî. Ji sala 2016 ve bêvekî bû taliya DAIŞ'iya di mintîqeyê de û ev pêşmergê hanêkê di 2016 de di çardeh heyva heşta de 2016 de şehîd ketin. Wî mihwerê Xazir de şerekî giran bû, gelek bûn lê bi saya pêşmerga û qiyada pêşmerga ew kesê serkêşiya pêşmerga dikirin ew şikandin û ew der rizgar kirin ji wa tenzîmatê tundrew û alim tev de hesab ji wa dikirin ji wa tirsan. Îro ka malbat jî em vê şehadeta va her sê şehîda û şehîdê me Brahîm em tevayê Kurda û Kurdistaniya û Serok Berzanî em pîroz dikin û em ê ne poşman bin ti cara jî ku em bergiriyê di ber xaka xwe de bikin. Em nabe em ê şerê xelkê kin lê em ê dîfaê ji erda xwe kin, ji kerameta xwe kin, ji zarokê xwe kin, ji saman û malê xwe bikin di ber vê erda hanêkê de. Heta xwîna talî, nuqta xwîna talî jî em ê berevandin ber vê rêbazê de û ser vê rêbaza pîroz ku ava bi sedê sala ye kar û xebatê dike di ber xebatê dike di ber mafê miletê Kurd de li kîja parçî bê ne xema lê meşrûekî qewmî heye, meşrûekî netewayetî heye ew kar û xebatê dike ne ferq û cidayê nake nav kesekî de illa kurdayetî, kurdayetî, kurdayetî û serê we sax bê û xwîna va şehîda, xwîna Şehîd Brahîm tevayê miletê Kurd pîroz dikim. Û li binemala Berzanî pîroz dikim. Ew mala mezin a, ew bavê şehîdan a, ew aîlatê şehîdan a. Ew îro guh dine şehîda tu li kû dê bê û spasiya we timama dikim.